Em dibêjin bera serê we sax be û her wiha serê miletê Kurd bi tevayî. Bi rastî em gelekî xemgîn in îro ku em civîn. Em civiyane li dor konê karmend û xebatkerekî hêja ê ku jiyana xwe tevdî di ber doza berevanî, di ber doza miletê xwe de û di ber hebûna wî de û di ber qada wî de û di ber rêbaza pîroz de. Lewra jî em dibêjin çûna vî tekoşerî ne xesaretek ji partiya wî tenê re, em dibêjin xesaretek ji tevgera me siyasî Kurdî û Encumena Niştimanî Kurdî bi tevayî re. Bi rastî di qonaxekê de hat koçkirina wî di qonaxeke pir dijwar de bû. Di dema ku em hewcedarî xebatkarê wilo bûn. Em hewcedarî kesê wilo bi dilsozî, bi berevanî di ber doza xwe de dikir. Em zanin ew Iraqa mezin, ew Kurdistana azad, ew xewna mezin bi wan re çûn gorê û tê xwestin îro bo em jî em karibin wefadar derkevin bi van kesa re. Em kar û xebata xwe zêde bikin, em berevaniya xwe zêde bikin heta ku em karibin xewn xewn û armancê bi serê wan de pêk bînin. Û ez dibêjim îro miletê me yê Kurd ser û ber li Kurdistana Sûrî em di qonaxeke pir hestiyar re derbas dibin û gelek deverê me yê Kurdî hatine dadgerkirin û em zanin deverê me yê mayî jî di bin gelek gefa de ne. Lewra tê xwestin me berê jî digot, me do digot, em îro jî dibêjin destê me ji yekîtiyê re, ji dan heva mala Kurdî re dirêj û Encumena Niştimanî Kurdî. Di baweriyê me de, me di demekê de, me gelekî bi qehremanî û bi mêranî em di wecihê wan kiryarê çewt û xerab disekinîn û me karîbû em berevaniyê di ber rêbaza encumana xwe de bikin. Îro jî me karîbû em pêl birînê xwe bin û em bi dilxurtî û car de bi mêranî em diyalogeke kurdî-kurdî bi rê bibin. Ji ber em zanin ev daxwaz û armanca miletê me yê a herî sereke ye û a her kurdekî ye û a her welatekî welatparêzekî ye. Û ji bo vê yekê jî wek em zanin îro doza kurdî giyayê asteke navdewletî. Îro giringiyek wê çêbûye li her derê. Îro dewleta herî hêz li dinyayê serperiştiya diyaloga me kurdî-kurdî dike û hêjayê ku gotinê bo em bêjin serokê me yê netewî Serok Mesûd Barzanî her û her ew li pî me ye û li bi dilsozî dîfaê dibe berevaniya kurdî û yekrêziya mala kurdî dike. Lewra jî em dibêjin em vê derfetê ji destê xwe winda nekin û em karibin mafê miletê xwe yê qestim çikin û em doza miletê xwe bidin pêş. Ji ber em zanin her diyaloga me kurdî pêş didire, dijminê me neyarê me jî wilo çavsor dibû wilo har dibi. Wilo ew jî hesaba ji vê yekîtiya me dikin. Û ji ber dîrokê tekez kiriye em nikarin murahenê li ser ti kesî bikin. Em tenê karin murahenê li ser miletê xwe bikin, li ser yekrêziya xwe bikin. Car di jî ez dubare dikim, ez dibêjim heta ji me bê em ê wefadar bin bi van xebatkarê xwe re, bi van memîrê xwe re ke em xewn û ramanê wan bi cî bînin û em berevaniyê bikin heta Kurdistanek azad, Sûriyeke demokrat bê avakirin û mafê her yekî tê de diyar be û mafê miletê me Kurd.